Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê li ser mijara ku şanda Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ya ku biryare sibe li gel Wezareta Derve ya Rûsyayê re bicive. Niha me mêvandariya Mamoste Fêsal Yûsif endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê li stûdya Arkê kiriye dema te baş be mamoste. Mamoste di destpêkê de şandeke we çûye Rûsyayê bi serokatiya serokê wê Brahîm Biro. Û hûn jî hûn diçin Cinêfê. Em ê li ser şanda Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ji bo Rûsyayê di destpêkê de em ê gengeşe bikin. Di nerîna te de ji ber çi, ji bo çi şanda Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê wê sibe li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê Mîxaîl Bogdanov re bicivin? Çi heye ku hûn pêşkêşî Wezareta Derve ya Rûsyayê bikin? Tiştê îro xuyayî di. Meselê biryara dewlet in ku xwe dibînin di vê çavdêriya welat Sûriya de bikin. Biryara ya navdewletî du du pênc çar bi kar werênin. Ew gropê Vienna 17 dewlet in. Êma wek Encûmena Nîştimanî Kurdî em bawer in çareseriyek siyasî ji ewdayê Sûriya timamî re Bi rengekî ku armancê şoreşa Sûrî bi kar were. Rejîmek dîmoqratî, rejîmek ku îtîraf bibe bi mafê qewmiyata di hundir wê Sûriya, Kurd, Ereb, Aşûrî, Siryanî tev wek hevdu bin. Em di wî alî de em dixwazin wî grûpê ew ê Mecmûat Vienna tevayî û bi taybetî jî Rûs û Amerîkan. Di dema derbasbûyî de gelek hatine dîtin ê grûpê Vienna, Heger Fransî, Almanî, dewletê nav yanî ê îqlîmî tev hatine dîtin, Emrîkî jî hatine dîtin, Rûs jî ev vexwestin îro şandek me li wê dirê heye wê bi ware çareser bike wê bi ware hevpeyvînê bike bi Rûsa re, bi Wizareta Wayî Derva re, taybetî bi Gdanov. Ê me em pê re ne bi çareseriyek siyasî re Go ber pê herê armancê şoreşê rejîmek dîmoqratî werê, ne bimênê ew dayê berê wek go yanî hinek dixwazin jê re birewcênin ji ber go em dibînin parastina mafê Kurd û miletê Kurd di Sûriya de hege ne di bin siha nîzamek dîmoqratî talî de dewletek îtîhadî fîdralî bê wê pêk newê. Û dema talî de jî Rûs ê ku gelek diyar dikin ku em bi mafê Kurd re ne û bi piştgirtina wê re ne ku rejîmek demokratî û dewletek îtîhadî bê. Danûstandinê em ê ser ware bikin heta kîja dereceyê bira di wê meseleyê de karin piştgirtinê bikin û karin alîkariyê bikin di wê na de. Û menatiqên kurdî ê dorpêçkirî, Efrîn, Kobanê, Cezîrê, karibin alîkariyê bikin ku tiştê musaedat, alîkariyê însanî jî bigihênin ji ber ku heremên me tev dorpêçkirî ne û têşihin. Baş e mamoste, di civîna ku sibe were lidarxistin li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê çi li cem we heye, cem Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê ku pêşkêşî Wezareta Derve ya Rûsyayê bike? Yanî ême Encûmena Niştîmanî Kurdî wek beşekî serekî di nav miletê Kurd û pêşkêşiya miletê Kurd wek berî niha gelek carî me gotî bi sedhezar imzeyê miletê Kurd ku em çareseriyekê bikin dane Encûmena Niştîmanî Kurdî karekî siyasî diplomasî îro dike Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser erdê jî Îro Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser erdê miletek û qiyadat û tiştê wê heyî tev de îro wextê didêne şandan xurtayiya li ser erdê ku pêşkêşiya miletê Kurd ev encûmen dikê û ber pê didê yekîtiyek mewqifê Kurdî û li ber çavê xelkê xurtayiya meclisa Encûmena Niştîmanî Kurdî wek hêzek di opozisyonê de behwer bi şoreşa Sûrî beşek ji şoreşa Sûrî îro Bogdanov jî û xeyrî Bogdanov jî wê zanin. Baskek leşkerî jî ê Encûmena Niştîmanî Kurdî îro li hember DAIŞ disekinê li Kurdistana Iraqê di wextê munasib de ewa ku di îtarê rêkeftinekê de ku bira cihgirtî bê wê parastina heremên Kurdî jî bikê ew jî wê jî zan Bogdanov û Rûsî jî zan. Baş e daxwazên we ji bo Wezareta Derve ya Rûsyayê çi ye mamoste? Çi ne ev daxwazên we? Ê me yanî yek ji daxwazê me ê ku em ê ji Wezareta Xariciya Derve ya Rûsî bikin. Ino piştgirtina wa wextê dibêjin em piştgirtina Kurda dikin kîja ewî de. Ême ne bes ne ne kafiye tenê bêjin em li pişt Kurda disekinin dijî DAIŞ. Em dijî terorîstî ne DAIŞ û grûpên ê birayê DAIŞ. Lê pê re ne bes e tenê wela sekina wana bi me re merhela piştî DAIŞ wê çawa bê. Çi li cem wa heye ku piştgirtina Kurda bikin? Em jî karibin fêhm bikin, ji wa guhdarî bikin, wê çilo karibin alîkariyê. Destûrê bê qedimandin, hege bira mebadi'ê xalê got ser destûre bin, yan jî ê got biqedimênin, yan jî nerînê wa bi nisbet meseleyê kurdî çi ne, em ê guhdariyê li wa bikin û em ê ji wa bixwazin. Hêviyên we ji Rûsyayê çi ye mamoste Fêsal? Hûn çi hêviyê ji Rûsyayê dikin? Yanî ême ne meselê hêvî ye. Meselê bercewenda ye. Ez dibêjim Rûsî û xeyrî Rûsî jî zanin bercewendin wa îro di hundirwê Sûriya de ew dibêjin ême em parastina bercewendê xwe di hundirwê Sûriya de dikin em ne bi rejîmekê re ne. Ew bercewendê wa ye wextê ku heyt Sûriya wê bi miletê Sûrî re bin ne bi rejîmekê re bin. Ew miletê Sûrî Kurd beşekî sereke ye. Fa Rûsî hêviyê me di Rûsa û xeyrî Rûsa de avakirîne ser bercewendê wa ye ku di hundirwê Sûriya ê ku bixwazê bercewendê xwe di Sûriya de pêk werênê. Bê Kurda nikarê, bê têkiliya bi Kurda em em beşek in ji welatê Sûrî, em ne beşek in ji derveyî wê, em di hundir wê Sûriya de ne, em ser xaka xwe ne, em ser em di welatê xwe de ne. Çi rêkeftinê ku ser Sûrî çê bibin, îro deh roj jî dêtirê çareseriyek siyasî çê bibê bê Kurda nabê û bi talî heger Rûs bin Amerîkan bin divê wê zanibin û bercewendê wan a parastina wê ne bi alîkî tenê re dibê. Baş e mamoste, piştî çend rojan destpêka vê mehê de, Komîta Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimanî ya Kurd e li Sûriyê wê biçe Cinêfê. Hûn ê li Cinêfê çi bikin? Yanî ême ji kar û xebatê me yî ku em bi kesê va dewletê xwe manî dibînin carek dîtirê em ji wan re dibêjin divê alîkar bin bi aliyê me fehmekê em karibin nerînek we'yek bi nisbet me fehmek muşterek hebe ser çareseriya ewda'a di hundirwê Sûriya û mesela Kurdî yanî heger mesela Sûrî krîza Sûrî yan jî armancê şoreşa Sûrî bi cih bibin. Ne mumkin e bê guhdarî û fêhma me wek xelkê Sûrî, wek miletê Sûrî em beşek in tê de guhdarî nebê û em jî ji wa guhdarî nekin. Carna jî mustelehat wek bi erebî dibêjin her yekî bi rengekî distênê. Di wêne de jî îro yanî em diçine Vienna bes ya Vienna em diçin ku nerîn ser mesela rejîma nîzama fîdralî. Çawa ye û çawa dibe, yanî wê bi çi şiklî bi cih bibe û Kurd di nav de ya Kurda bi nisbet vê fîdraliyê nerînê xwe em jî em ê bibêjin û em ê guhdarî jî bikin bi haziriya kesê akademî û roşenbîrên Ewropiya û kesê fuspor. Baş e mamoste em ê werin li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ya ku niha tê re derbas dibe. Bi taybetî di dema dawî de kiryarên PYD'ê li dijî endam û serkirdeyên partiyên ENKS'ê, Gurtir bûye ji girtina wan. Nerîna we ji girtina endam û serkirdeyên we ji aliyê çekdarên PYD'ê ve çi ye? Hûn çawa dibînin? Yanî ême em ava dikin mesela têkiliya bi PYD'ê re ser hinek meselê me yî ku ew kesê PYD'ê û em wana di cehda de beşê mezin ê PYD'ê heger ne temam kurd in, ê me jî em tev kurd in. Ser wî esasî xwestina me Em heta niha me ber pê nedaye ila em karibin ew rêkeftinê gotina me wa de çêbûyî ser daxwazê xelkê bi karwerên ya talî dihok bû. Kongrê me yê sisiya ê netewî jî ber pê daye. Îro ev girtin tehdê digihênê têkiliyê kurdî kurdî. Heger kurd ne yek bin bi elel eqel di mewqifekî de ez nedibêjim yek di rêxistinekê de wê nikaribin mafê miletê kurd bi kar werên destûrê Sûriya û pêşerojê Sûriya de. Ev girtinê gotibin bi ji alîkî. Yanî di dinyayê de heye tişt pê yanî silah bi xurtayiya qanûnê dişeranî û heye qanûna ku bi quweta silah. Eva îro bi quweta silah yek bixwazê meselê xwe bi kar werênê bi rastî dema wê kin e. Ez dibêjim kin heger heyvek bê heger salek bê do bê ji ber ku bi dawî ile wê xelk û milet dawa meselek dîmokratî dike. PYD bi vî rengê ku îro dike serekên ENKS'ê digirê. Tev de ê ku xebatekê ji bo kurdîtiyê dikin û bi talî derbeke ji karê kurdîtiyê di vê dema ku îro wek berî niha we got Rûs, Amerîkan îro hinek karê dîtirê li pêşiya me hene mesela qediya kurdî bûye xala reqem yek ez dixwazim ji te re bêjim li Cinêv karek dibê, li Stenbolê karek dibê, li Entabê karek dibê ev timam îro li pêşiya me ne di wextekî qediya kurdî bûye ya reqem yek rewşenbîrê ereba û timam di wî wextê de jî qiyadatin û kewadirin ê ku Karê kurdîtiyê dikin digirin darbeke ji kurdîtiyê û ji qediya kurdî re. Em wilo dibêjin ew mesela zorê miletê kurd ti carî serê xwe nedaniye ji mesela zorê û meselê istibdarê. Di vê navê re em dibêjin qediya kurdî vê dixwazê ku em karibin bi hevdû re karekî û xebatekî ji bo miletê kurd bikin û em dengê xwe digihên newana ku îro ev karê ku dikin ti xizmet û fêda milet tê de nîne. Ti xizmet û fêda PYD'ê bi xwe tê de nîne. Wa îro jî mealimê hinek rêkeftinê li Cezair li vir û li dera hanê ser Kurda çê dibin careke dîtirî heger em vêna bi çavekî li ser nesekinin û em bi yek mewqifî nesekinin ez dibêjim wê tehdek zor li qetiya me bê. Belê gelek spas ji bo mamoste Fêsal Yûsif Yûsif endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Eneketê tu li gel me bû gelek spas ji bo amadebûna te. Zor spas. Spas.